Wala hîn dewam dike yanî ana civînên vî rengî de hemû tiştî wisa mere agahî li gorî xwe nikare bide ji ber guftugo berdewam dikin lê ermanc yek e ermanc em bi hev re bigên hevpeymanekî bigên biryarekî ku em bi hev re karê xwe yê Rojava bi taybetî yê Kurdên Rojava tensîqa me bi rêvebiriya xweser re çêbe bi qewetên eskerî re bi hemû hêzên civakî re bi her kesî re em têkevin nava tensîqekê di ku bi hev re kar bikin xebatê bikin yana TEV-DEM û partiyên di nava rêvebiriyê de û Encûmena Niştimanî mihtac in ku merceîyetek di nava me de hebe, ev merceîyeta han nûnertiya Kurdên Rojava bike. Biryara me yê siyasî çi ye, helwesta me çi ye, Kurdên Rojava çi dixwazin. Carna hinek tişt hene em ê ji ji vê rêvebiriya xwe xweser re tişna bixwazin, pêşniyarîna bikin yan jî hinek qanûnê hene em pêşniyarî hene hinek tiştê werin guhertin, di hevpeymanê de tedîlatin çêbin. Ev mijarana tev di vê de de bibin biryar, ne bi nerînê partiyekî yan terefekî. Her wiha hemû mijaran de. Ê heta niha hevdîtin ji xwe tu bike neke yanî ji ber nerîn û nirxandina rewşê di pir mijaran de carna ne wek hev e. Bingehê de çavdêrî dema ne wek hev be, nirxandina çareseriyê jî di hinek mijara de ne wek hev fikirandin çêdibin. Lê ji ber ku em jî cidî ne û ew birader jî ez texmîn dikim cidî ne. Yanî em tev dixwazin bi hev re xebatekê bidin meşandin. Di wê qenaetê de me ew ruh wê peyda bibe û em ê karibin bi hev re bigên çareserîkê. Wela xutê mere hema bê gel hev baş e yanî. Tiştê baş û nebaş tune. Carna nerînê me ro ne wek hev in. Nerîn dibe ma her ji xwe nerînê me tev yek bana, me tev terefek bana. Berê gavê baş pir in.